Xêr hatî. Vaya navê min Hemedê Hemed Elî Sîdo ye. Gundî Korikê me. Gundî me yî mezin e. Gundî me dorê 400 mal e. Vegerê gîç gund derketine na haliyan 100 mal zêde heye. Ku milet vegerê gund 400 û 500 jî heye. Î li Iraqê ye, î li Kurdistanê ye, î li Tirkiyê ye, î li Ewropayê ye. Deran gîçkî heye. Gundî me mewqeyê xwe qerbî xwe şeş e. Şerqî me Mevûce ye. Qulbeyê me Bîrnasir û Leqleq e. Bakurê me Metîn û Şawik e. û milet gîçkî zîraetê de dişuxulê, milet dikanê xwe hene, bav û kalê xwe de zîraetê de, dewêr de, helêl de dişuxulin. Motorê xwe hene, zîraetê xwe hene. Miletê me gişkî kurmanc in. Erê miletê me kurmanc e û vêra dibê Korikê Elîzeran. Elîzerî gişkî kurmanc e. Mentiqe tev de kurmanc e. Ne eno miletê me tenê kurmanc e, mentiqekî kurmanc e. Qerbî me Şêxî, qulbeyê me Leqleq û ew jî Korik e, tava Korikê ye, ew jî miletê Korikê ye. Kîja hêlê Kobanê, kîja hêlê Girê Spî, kîja hêlê Iraqê. Em şerqî qulbeyê Kobanê dikevin 65 kîlometr. Em xerbî Girê Spî çîşkê li qulbe 35 kîlometr. Em em bakurê Eyn Îsê 35 kîlometr in. Em bakurê Iraqê 85 kîlometr in. Em li şerqî Mamûcê 65 kîlometr in. Ava gundana dîwanî ne. Em Korik gundekî mezin in. Ji va gundê dorê xwe giya meztir in. Kesikan milet miletî pir e. Milet dorê 400 500 mal vegerê 4 500 mal heye. Xêr hatin serçavê me hatin. Saet xweş.